Êvar baş bînerên hêja û xoştivî, bînerên Badînan Sad, bînerên Êvara Badînan. Xoşhalîn careka dî em û hîn gihiştîn ev êk û du ji bo pêşkêşkirina êvareka dî ji êvarên heweyên berêz, Êvara Badînan, bi wê yekê ku em evrûke jî xizmeta we bikin. Em evrûke jî dê berdewamiyê deyne bernameyê û bêjîn evrûke mamosta zor berêz, mamosta Cîhan Koremarkî rojnamevan digel me. Evrûke bi anahiya Xwedê Dê babetê me li ser rojnamevaniya mêyî ne ku hatiye navdan yan rojnamevanên yên xanem yan rojnamevanên kiç li ser astê Kurdistanê em bêjîm giştî û taybet em ê behsê parêzgeha Dihokê kein ka rojnamevanên kiç çend evroke xwe di biwarê rojnamevaniyê de dîtiye erê heker xwe dît bîtin kî eger e ku kiça rojnamevan xwe dît bît erê heker berovajî jî kîş mebûye eger ku Keça rojnamevan xwe di biwarê rojnamevaniyê de nedîtbîtin. Erê heta vê gavê rolê sendîka rojnamevanan çi bûye di pêgehandina rojnamevana de, yên keç taybetî? Ev pisyare û çendîn pisyarên dî yên wekî vê dê ji mamosta cîhanê hêne kirin. Hînên berêz û xoştivî jî weko her car şên bi rêya wan jimara ewên ser şaşa me diyar, hîn peywendiyê me bikin û rastewxwe digel mamostayê biaxivin. Lê hîviya min Şewên berêz ew e wekî her car dibêjim ku her peywendiyeka bo me têtin bila ji babetî dernekevît bo yekê pitir şilovekirin û pitir babet bigehîte hewe. Mamosta Cîhan dest pêkî tu gele gele bi xêr hatî evrûke bo êvara badîne. Spas mama. Zor zor spas. Mamosta em ê çîne nav babetê xwe de em bêjîn li Kurdistanê û taybet parêzgeha Dihokê tu weko rojnamevaneka kiç tu çawa dibînî kiçê di vî biwarê rojnamevanî de? Werarê de, net werarê de çawa tu dibî? Li destpêkê desthavêtina me bû karê rojnamevanî me dît gelek li astekê nizm de jinê beşdarî dikir û astê bila bêjin rewşenbîriya eşaîrî me bara pitir hebû. Yanî bo nimûne li salê 2005 2006 wextê me dest havêtiye karê rojnamevaniyê di wî demî de me hind piştevanê dixwe nebûn. Belê xoşbextane hêdî hêdî bo xêzanê me kes û karê me diyar bû ku ev kare karek pîroz e, xizmetek tê te zanîn. Hêdî hêdî em berev rewşenbîriya civakî ve çûyn. Belê ez heta niha jî ya razî nînim ji astê rojnamevana kiç heta ku karê xwe de jî hind ez ya jê razî nînim ku berev hindek astan çîtin. Hinde pêngava dihavîtin li dumahîkê li ser wê bi xirabî dirawestin, eger jî ew e ku ew ê hind xwe nehavîtiye pêşkeftina xwe bi xwe bila bêjîn rewşenbîriya xwe bi xwe ya dewrata ragihandin berdewam ya di guherînê de eger ev rojnamevane pêngava nehavîtin da karê xwe baştir lê biketin min bawer e dê ev lawaziye her li dev hebin. Belê. Di serdemekê de me digotî civak rê nadidin ku keç di karê em bêjîn di biwarê rojnamevaniyê de kar bikin. Vê gavê cenabê te amajeyê pê çendê diketin ku evroke civak jî hatiye gorîn. Erê tu dibêjî li wî demî me kî xapandiye yan ev em bêjîn me tenê di xeyala xwe de çêkiriye ku ev tiştine baş e. Madem vê gavê civak jî harîkar e û em bêjîn cih jî hene ku kiç lê kar biketin. Baş e me li wî wextî xwe xapandiye. Me xwe bi kirêt bo xelkekê dî diyar kiriye, me çi kiriye ku heta em vî vî rengî xwe nîşa xelkî bidin? Belê, nexêr em wek civakekê kurdewarî yê eşaîrî me em ser wê dewsê rabûyne ku kiç daîmen berev karê xwe biçîtin û bêteve. Yan hinde pêngavê mezin nehavêjtin ku gelek li wî karî de zor zelam hebin. Neşit yanî rîntaxarê bi jineka şermîn tête zanîn. Li ber hindê ev jine daîmen neşiyaye pêngavan pavêjêtin, birayê rê nedayê, babî rê nedayê, deykê rê nedayê. Ev hemî qiyot bûn li ser jinê. Belê heta xoşbextane li vê dumahikê hêdî hêdî kiç ya pêngava dihavêtin bes ne di astê pêdivî de ye. Eger çi ne ne di astê pêdivî de? Eger ew e ku ev kiçe ya Piştevaniya bo tê te kirin. Lê ew piştevaniya ya sinordar e. Bawerî bi vê tu bi xwe hebit. Civak vê di bawerî pê bawerî pê bê te danan neyê te bi kar înan. Heta niha ev kiçe ev jine ya tê te bi kar înan. Karê wê bi diristahî naê te li qelemdan. Bawerî pê naê te dan. Eger jinê bi nivêsînên xwe bi bi amadebûna xwe li cihê karî diyar kiriye ku jineke xwedan şiyan e. Bi qelemê xwe ya xwe diyar kirî lê bawerî pê nayê te dan nizanim tê te bi kar înan. Cenabê te amajî pê diket ku ya tê te bi kar înan. Hîn çawa tê te bi kar înan? Kî bi kar tê nîtin jinê? Bo çi tê te bi kar înan? Madem rojnamevan e wekî kurekî. Ferqa te wî çi ye heta ku tu bêye bi kar înan ew kure yan ew zalame neyê te bi kar înan? Belê ew astengê dikevine di rêya kurê de yan zalamî de heman astengê ne dikevine di rêya keçê de. Boçî pa madem ew asteng hene boçî kur pitir beyan e? Bo keçê wek hestekê dilînî yan derûnî pitir keç pê heku tûşî xeletiyekî pitir ew pê tê şitin. Belam kur ne, kurî pitir xwe xwe ser pê xwe digirit û xwe radigirî te ve belê keç xwe pêngavekê duwa sêya pê tê şîtin. Zîka beref pêş tê te ve. Bênema eger keçê ew şiyanê heng bawerî pê pê te dan, pitir piştevaniya wê bête bête kirin min bawer e dê astê wê jî kurê jî baştir derkevîtin. Belê. Rolê em bêjîn me behsê civakê kir û xêzanê. Rolê xêzana kiç tê de dijîtin. Çend e bo wê yekê ku kiçeka rojnamevan lê çêbîtin. Deyke, babe, xwîşke, bira li vî serdemî tu dibînî deybabên ewên ku kiçeka we xwe di vî biwarî de dîtî deybab harîkar bûyne ku we bikin ku kiça we roj bo rojê pêş bikevîtin, roj bo rojê dengoyê wê hebîtin û bişêtin bibîte rojnamevaneka kara di meydana rojnamevanî de. Belê pisyareka cihê xwe de ye bêguman eger deyk, bab, Bira, xwîşk hemî di piştevan nebin, ev kiça rojnamevan neşêt pêşkevîtin, neşêt ew hêz hebîtin ku xwe li beramberî gotinê yanî eger gotin hebin jî xwe li ber bigirîtin, wara pitir hêza kiçê ya di hindê de di piştevaniya deykê û bavê û bira de Belê. û di xêzanê de. Vê gavê em bêjîn kiç heker li parêzgeha Dihokê em sehkeynê bi tiblên destan e, belko kêmtir. Wextekê dê bînî hindek derkeftin Wextekî dî dê bînî gelek gelek kêm bûn taybet kawdanên vê gavê de. Berî nû kem bijîn weza rewş ya aram bûe gelek me dîtin rojnamevanên kiç hebûn peyamnêr bûn em bêjîn li dezgehên ragihandinê kar kir lê vê gavê rewşa em bêjîn êmnahiyê ferqî keftê bedil bû tu nabînî eve jî egerek bû ku taybet vî demî keça rojnamevan geleka kêm bûyî taybet ew keça Ku il derdkevîtin çi ser berperên rojnamevan rojnama bîtin, çi di radyoya de bîtin, çi li dezgayên ragihandinê em bijîn yên bîn rew de bîtin. Min berî nûke kak Bilbil amaje bê da pêdiviya pitir bawerî bi kiça rojnamevan bête dan. Çiku kiça rojnamevan eger hind kar neket wekî kurî wê kawdanê xwe yên taybet hene. Ne merce ez berdewam tu karê min di rojnamê de bibînî. Lê eger ez veqetiyanê nekem bila ez bo ê karekê min ê diyar bîtim belê ev kare yê baş bitin û min diyar kir bitin ku ez ya berdewam bim û karekî dikem ku fi'len ew kare karê ragihandin kareke ragihandin karekî ye dikedim. Lê vê dumahîkê zor yê dikêm boyîn ez jî digel te me ku bi tiblên desta dihêne dîtin nizanim mirov neşêt xwendinê vet mijîlin. Yan ew cihê lê kar dikin hind rê nadenê yan bo nimûne heta nûke em nabînîn babetên siyasî kiç naête hinartin ku çi di ramalîneka babetekê romala babetekê siyasî biketin. Aya bo çî jinê şiyan nînin Babetên siyasî bala biketin? Em bêjîn li dahatî heger hat û Xwedê hez ket îşala em bêjîn rewş aram bû ve û gorepan em bêjîn aram bû. Tu nabînî eve dê kartêkirineka xwe ya erênî ya êkser li ser kiçê ket bo yekê ku kiçê et rojeka wekî ev rûkeda yan rojên berê xwe nedîtiye wextê aram bû şinî dê peyda bîtin. Tu nabînî eve kartêkirinê dê lê ket û dê çavê bînerî jî de yan çavê civakî jî de dê ev rojnamevana kiç dê kêm bîtin. Belê di vî demî de wek pêdivîye hesta netewayetî pitir bo rojnamevana jin bête diyarkirin ku em dibînîn Yanî zor nerazîbûn, xwenîşandan têne kirin. Kiçet rojnamevan dîsa bi êk, du, sê em dibînin. Ev ê tenê jî hem di van van helwîstadan jî naêne dîtin ku hevxemiya xwe, hevkariya xwe, giyanê giyanê hevkariyê li cem bête dîtin ew jî nîne. Yanî zor ev e ku bi zordariyek jî lê nayête kirin ku tu biçe ser şeqamê û nerazîbûna xwe tê de diyar ke hem karê wê Yê ragihandinê jî zorê kêm bûy. Eger çi ne, eger bo hindê zivrin ku ev. Ev kiça bi wê ragihandin kar hind bawerî pê nehatiye dan. Hind ber pê dixwe nabînitin. Ya ji wê ve erk karekê ew ê kir ku bi lawazî tête encam dan. Belê ew şiyanê kiça kurd ya rojnamevan heyn min bawer e ji gelek kiçên dîtir jî baştir bûye astên bilind. Zor baş. Belê bînerê hêja li vêrê tê dergehê peywendiya hête vekirin bo wê yekê her kesekê bi vê peywendiyê me biket û hêviya min ew e Kiçên rojnamevan peywendiyê bikin heger em id xelet bîn, bêjne me hîn id xelet in û ev e hosa ronkirinek hebît bo yekê em ê bigehîne dîmahiyê netîcekê. Mamosta Cîhan, dîmayê kî dê va kesa em bêjîn welî ket paş ve biçin? Wextê babetek id rojnamê da îna xwarê, wextê raporteke şaşeyekê em bêjîn TVyekê da îna xwarê. Kî ye wel vê kiçê ket ku ev kiçe paş ve biçît êdî we neket? Erê ez im xwîner im yan ew kesê em bêjîn wî dezgayî rêve betin ew e we diketin ku ev kiçe paş ve biçît û êdî kar neket? Çinku cenabê te jî zanît heta xwînerek dişêt yanî xwandevanek dişêt rojnamevanekê em bêjîn eqûbe biket geleka bi zehmet e. Boçî? Çinku madem min nivêsa ez nexwînim êkê dî dê xwînit. Yanî tu nabînî ev e hindek kes in Çawa bi tiblê desta kiç hene, wesa bi tiblê desta hindek kes jî hene, va kiça paş ve lê dem bo yekê êdî werar nebît û pêş ve çûn nebît. Belê, di wî dezgehê ragihandinê de bara pitir bila bijîn ew karê kiç dinivîsit çav pitir li wî karî têne kirin. Eger xeletiyeka zor a biçûk jî tê de hebîtin dê bînî zor rexne dê lê êne girtin. Di demekî de Ev kiça eger van rexna bibînit û ev rexne bi wê ava kerin ew dê pêşkevîtin, ew giyanekê zor siruştî dê wergirîtin û pê dilxweş bîtin. Zor can e. Nivîsîna tiştekê em bêjîn yê siyasî ne ew e îlla tu biçe di gorepaneka em bêjîn ya cengê de heta tu tiştekê siyasî bînî. Tu nabînî xwe nivîsînên kiçê jî taybet ew ê li parêzgeha Dihokê nivîs babetê tu wat yanî lawaz in. Tu dê bînî yê ser tiştekê nivêsay Em bêjîn serhatiyeka nivêsay yan çêrokeka nivêsay germatî tê de nîne. Xwe kesê negotiye ki çê were tiştekê siyasî behsê rewşa evrokeya siyasî li Herêma Kurdistanê neke yan sinorên me û navbeyna xêr welat. Tu nabînî eve jî lewaz in. Yanî wextê tu neçiyayî biçiye cihekê were tiştekê binivîse ku evroke rewşa Herêma Kurdistanê yan behsê filan layenî ka erênî û nerêniyê wî çi ne. Xwe eve jî tu nabînî ya lewaz e yanî di rojnamevaniya kiçê de. Lawaziya vê rojnamevaniya kiçê çi daye kak Bilbil? Hind ba heza nivîsîna babetên siyasî heye, pêdiviya babetên siyasî berdewam bixîn. Pirtûkê siyasî berdewam bixînêtin. Dengûbaz lê neçin. Pêşhatên siyasî pêdiviya berdewam yanî dîvçûnê li ser biketin. Eger ne di karê wê êka siyasiyek bixîne dê zand ku kêmasiya tê de kêmasî dê bo wê zivirîtin. Zor can. Em ê va peywendiya wergirîn mamosta Cîhan. Kak Mêvan êvarê baş. Kak Mêvan kereke. Kak Mêvan. Ez hez dikim dema peywendiya wî bila zî daxil bin bo yekê hind dem neçît. Kerem ke kak Mêvan. Sebaret babetê ev e. Kerem ke bes çek dengê kak Mêvan. Belê. Ez xwe ne li gelê me afret şolê rojnamevanî dike çimkî zelam her roj têne qutan seyda. Belê. Û tiştekî kirê te nav mujtemeyê me de afret şolê rojnamevaniyê ketin. Zor can. Her ev e va rojnamevana û mafê afretê xwelî bi afretê wer dikin. Tu bi xwedî şola afretê. Dirist. Kak mêvan kak wî ne digel me. Kak bile mecalî bide me ziman kem. Belê. Bes paşî têlefonê nedane me gengeşe ku hey. Bila bila gengeşe dil zêr dik veke. Belê kerem ke. Seyda rojnamevan virê zelam in nêtine qutan ne dest xelkî de. Belê weye. Ne bi şerta da û asayişa û nahêlin dirist şolê xwe bikin. Nê afredê çi ketin bo min eger nav mujtemeyê de û şolê rojnamevan bikin. Û kerem ke tu bêje. Belê. Em dibêjin ferqiya jin û zelamê nîne ma ne? Heger rojnamevan rojnamevan bît, kiç bît zelam bît, heger hate qutan bila bête qutan. Ew kesê destê xwe bû kiçeka rojnamevan yan kurekê rojnamevan ser heqiyê bilind ket. Dest xweş. Ma ne wisa? Yanî ma kiç bît zelam bît heger ez nebim, heger ez evroke ev ez neşiyam biçime karekî. Kiçeka rojnamevan çû karek pêş me vekir yan em bêjîn xeletiyek diyar kir yan başiyek diyar kir ew kesê zelamî diqutî dê kiçê jî qutî. Xeletî ne di vêrê de ye ku kiç nabîte rojnamevan. Sehkê kak mêvan li welatên herên pêşkeftî mamosta Cîhan çêtir me zanîtin. Yanî welatên herên pêşkeftî sehkê keç rojnamevan e û ser serê min ya bi rê ve çît. Hîç mişkîleka xwe nîne belku ew em bêjîn gelek erda çalaktir e jî ji kurî û gelek dewrê xwe bîn sehke va televîzyonên yên alemî ye. Yanî keça rojnamevan e bawer bike ya raportekê çêdiket ku ku ez bêjim dema li bîra mirovî neçît. Bo çî rêk nehête dan bo keçê ma çi kêmasiya xwe heye? Ez û te têgihînim Seyda. Belê. Vanî em û em û ev xuda bi pêşketî çend sala jêk dîrîn yanî xwedê îhtîmale hezar sala em jêk dîrîn. Bes heke tu sehke ragihandinê em gelek jêk dîr nînî. Belê. Belê yanî heke baş e minî û xêr. Zor spas min hez kir tu ma bad gel me. Gore kerem ke. Gore kerem ke. Êvar baş. Alo. Belê. Mamosta tu çi dibêjî bo nêrînên wekî kak mêvanî? Rastî nêrînên wî ez nabijimê nêrînên te cihê xwe de bûn belê spasiya wî dikem bo beşdariya wî. Rastî em nebûyne em rojnamevarên kiç çi cara pêç rengekî jî nebûyne cihê hindê ku em afiretê berev rewşa wê berev xirabiyê ve beyn me zor cara berevanîş mafê wê jî kiriye û em xwe dibînîn yanî karê me yê baş e û em yê xizmetekê dikeyn. Belê. Ragihandin bi giştî. Ew çawa dibînitin ez ew boyî zorê bo çûna wî ye. Zor can e. Ragihandin bi giştî em bêjîn li Herêma Kurdistanê erê evroket kîş asta de ku heta em bêjîn em wisa bîr bikin ku evroke bila kiç pişikdarî ed ragihandinê de neketin bila li mal rûn te xwarê. Erê astê ragihandinê nizm e ku kiç xwe hejî nabînî di kar biketin yan em bêjîn berovajî ye. Nexêr astê rojnamevaniyê gelek bi gavê baştirê lê hatî ku ji berî nûke wek min gote li bîdayetê behs kirî peymangehekî hatiye vekirin di vê peymangehê çendîn kiç yê lê derçûn lê mixabin zorbey wana karê rojnamevaniyê nakin ku wana jî êk du sê em dibînîn nakin eger hez li ser hev bîtin jî hez nakin bên eger şaşe bît hez nakin bêne ser şaşê bi tenê bû radyo û Em dihêne ve ser wî babetî bo çî kiçê nevêtin em bêjîn şaşê de derkevît. Em dihêne ser wê hindê û ser peymangehê lê de em va peywendiya wergirîn. Çawan êvar baş. Elo. Êvarê te baş. Serçavên min çawa em soranî baxive dê te dê têgehî. Serçavên min baştir. Gelek memnûn destxweşî bername hawar dikim hevîdarim serkeftî bin ez gelek keyf xweş im beşdarî li bername hawar kir berastî bername gelek rengîn e ez hez dikim bez destxweşî lewa dikim gelek xweşhal bûm keyf xweş bûm Zor zor hevîdarim serkeftî bin. Zor zor spas bo te çawan li Kerkûkê tu Hevîdarî gelek memnûn destxweşî bername hawar dikim bername gelek rengîn e. Zor zor spas bo te çawan ser çavên min spas bo te. Jî kar digel me. Jî kar. Elo êvar baş jî kar. Elo dem baş. Serçavên min. Ê başî kak Gulben. Gelekî baş im fermo berêz. Belê zor spas. Xêratina mêvana te. Zor zor spas. Serçavên min. Spas heke delîvê bide em xweş. Wala delîveya te heker tu biçek dengê xwe bilind key. Bila ser serê xwe. Dengê xwe jî bilind kem bes xwe hîn jî goh xwe baş bene. Ser çava kerem ke. Pişta me ya ya li vêrê. He kak Gulbel babet bastî ez duristî duristî tênegeştim ev ya şoreş li rojnamevaniyê ve baş e bu jin ya azad bûne an ne? Belê belê ser rojnamevanên kiçe li parêzgeha Dihokê. Bu çi rojnamevan kiç li Dihokê ez çi bijim Ji her du parêzgehên me yê dî Hewlêr û Silêmaniyê pitir dewê hîne. Belê. Yanî ji hemî yanî ne mesela rojnamevaniyê tenê. Belku eger xwe eger bîkî ku rojnama dixînî tem. Belê. Bawer bike sanke rojnama ev war gelek micella yanî piçê dewlekî gelekê canê tê dayîne tu çi? Belê. Yanî pisyar li vêrê çi ye? Pisyar ew e Rojnamevanên keç li parêzgeha Dihokê Kak Jîkar çend xwe dîtiye di nava karê rojnamevanî de. Tu yê jê razî, tu yê jê razî nînî ew babetê têne em bêjîn nivêsan çend babetên wisa ne ku karîgeriya xwe di nav civakî de hebîtin. Çend me rêk daye kiçêk û kiç evrûke xwe wekû rojnamevanê bînîten. Zanî kak da ewlîka bi birakê xwe tiştek bêjim. Xwîşka xwîşka Cihan Koremal kî geleka vî mewzûyê agehdar e. Çimkî ew ez gelek maçê rojnama de bînim têne xwarî. Jin li Dihokê ez çimkî ez ê behsa bajarê xwe bikim. Carê min şola çi cihên dî nîne. Dest xweş. Ez çim bêjim dewrekê gelekê carê hîne. Enkla rojnamevaniyê de bes bi giştî bi giştî nabîtin jin wextê evrûke rojnamevan bî tenê berevaniyê jinê diketin. Çimkî ew dibîte ew dibîte tiştek yanî çawa tu bêjî tu bêjî kutlek yanî gavekê ew zelam bi Tenê ez wextê wextê rojnamevan bim ez manşetekî 40 Facebookekî bînme xwarê, 40 taxidekî bînme xwarê çiravim li li rojnameka rojane ya derkevî yan yan ya yan ya mangane derkevî tenê ez zelam im çimkî ez dixwazim behsê mafê zelamê bikem û zelamê ser jinê zal kem nabîtim. Bi rastî xeletiyeka geleka geleka yanî ya Yani tu dibînî jin tenê behsê kar û çalakiyên jinê diketin, em bijîn dabezîn bo ser zala mişlayê jina rojnamevan ve heye. Ya hey. Belê. Zor zor spas zor deka jî kar. Tu şê tu şê tu şê tu şê eke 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 çi nevît rojane bexde babetê jinê evê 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 rojnamet rojane tîn te xwarê vara pitir jina gefê li zelamê. Bila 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 mamosta Cîhan paşî bersiva te ditin pisyar bo mamosta. Çimkî mirov çi tişta neşê dibêjî temîka kir. Zor can. Bes vara pitira jinê piçekê ya rojnamevan ya xweperest e. Ev e tişteke baş ke neyê şaze. Çimkî bo çi? Çimkî jin wextê rojnamevan bîtin vî tiştî bi giştî behs bike. Te naçê bîtin rabî tenê sedayenê ku ew Kak jî kak memnûnî te ne me peywendî hene li ser hê belê belê zor zor spas bo te. Peywendiyeka dî kak Îdrîs digel me. Belê şev baş. Şev baş ser serê min. Belê dest xweşî li bernameyê te dikim. Memnûnê te ne kerem ke kak Îdrîs. Serçava fermo. Lêkin mudaxila sêtiyan ez çimkî destpêkekê bêjim ji eger em belkî ne komelgehê me yê kurdî bi şêwekî giştî û taybetî komelgehê me yê Dihokê civakekê xistiye yê hatiye qeydûbendkirin teqalîd û adetê di eşîretînê ve bihre و mujtemeyê me mujtemeyekê heta vê wextê yê zelamîtînî ye. Yanî me me rê nedaye keça xwe, dayika xwe, xwişka xwe ku rolê xwe bibînîtin di warê jiyanê de yê ku girêdayî bi serbestî û azadiya jinkê be. Kak Îdrîs, erê ev e çi mesele ye kak Îdrîs me rêk nedaye? Erê ev e karekê qebhet e ku em xwe lê dîr keyn? Çi mesele ye yanî ku min û te û yêdî û yêdî rêk nedaye keça xwe, xwişka xwe, dayika xwe û heta dîmayê vî karî bike? Weke bê berêz em em mezin bûn û hatine girêdayîn û li gel me jiyayîn hindek rêsa û nerît û adatê neyê biguncay. Ji ber hindê lometî dest me û lometî we tu şer nakey tu hê tu çitorî falan kes wê te hinê ev he yewe kirî ku xelkek paşber bibîtin an dayîmen çave yanî newêrekî yanî ez hez dikim belê ez şer dikim em divêtin belê dîplomasî neyê kirin ji ber hindê heta qeyd û zincîre tişt tên pêdivî bi roşenbîriyeka giştî heye û bi wêrekane hindek xwedanê xwe avite qada vê qada henê û ev zincîr û qeydê şikandîn û ya xwe avite meydana rojnamevaniyê û meydana Ku bêjin her warekî jiyanê yê rewşenbîrî piçûka Kurd em tê pê ve girêdayî. Belê bedaxa we minteqa me, devera me ya Guhdinan heta radekê hêşta ya lawaz e. Em hez dikin keça Kurd rolê xwe bipîsin û hindek jî teb'en ji vê rêja he kete ser ser millet keçê jî yanî jina me ya ya devera Guhdina yanî xwe bêrekî nehavî xwe bi zîrekane nehavî te vê Zor spas bo te kak Îdrîs. Babet gehişt. Zor zor spas bo peywendiya te. Me peywendiyeka dî heye em ê bersivê ser Belê kerem ke kak Cemal em dê bersivê ser deyn paşî. Kak Cemal êvar baş. Êvar baştir û xweştir. Ser serê min. Zor spas kekê Bilbilcan. Tu bîn silav û rêzên min ji bo teva kadir û karmendên Badînan de dîsan destxweşiyê li te dikim. Taybet taybet bo vî programê ciwan êvara Badînan ku hemî êvariyan demjimêr 6 lê hemî ekbîjan bîner dişên rastewxwe hemî babeta bibînin. Memnûnê te me. Kerem. Serferaz û serbilind in kekê Bilbil Memnûnê bo te vî me. babetê ciwan û em hemî eger afret ji malê de nebî bizane ew mal ne mal e û Mala ko mîrat e. Eger şaşekî, eger ragihandinekê, eger him tu bînî. Yan her cihekê afret lê nedîtin, afret tiştekî muqedis û pîroz e çunkî afret wekî bêjin ne em bêjin ku afret ji afirandinê û anku bêjin ya ji tanişta pêxembera bû. Afret gelek û geleka muqedis e. Eger em bêjin serkeynê rolê afretê, dibînin afret ev rike bila bi nimûnekî bo xelkê Herêma Kurdistanê diyar bî. Cumhuriyetê Îslamî Îran, dewleta Îranê yekem car e ku heke tu bêjî serkeyê dibînî afretek yanî ku pileberz dîtin li şaşeyeke wan a eynî xelkê Kurdê Îranê çendê dilxweş e demê wez reîs wezarayekê dibînî tu ya rojnamevanekî. Em rêz û silavên xwe digihîne xelkê xwe yê xweştevî, taybet bînerên Badînan Sat. Me kiçên roşenbîr û cimocû li Herêma Kurdistanê ne. Xweşhalî ve dibêjin me xwişka cihan tu bi xêr bê bo şaşa Badînan. Zor zor spas Eger em bê sekinê ragihandina me ya taybet em bêjin em behsê rojnamevanî bikin. Bawer bike rojnamevanên me. Peywendiya kak Cemalî elo we diyar e nema digel me. Zor zor spas bi te kak Cemal babet geheşt. Mamosta jî kar behsê wê çendê diketin bêjtin li Dihokê me pitirî kiçên rojnamevan hene el em bêjin seranserî Kurdistanê bigire parêzgeha Hewlêr û Silêmaniyê. Cenabê te çi dibêjî gelek tişta em dibînîn sereray hindê em bêjîn el rêja Sukanî em gelek kêmtirîn jî. Lê ev ev nêrîna vî biraderî tu wekû kiçeka rojnavan çend bînî dirist e. Em pitirîn, ew pitirin, wa pitir cur'et heye li me eger çi ne? Belê li parêzgeha Duhokê jinên nivêser gelek hene, zêdebarî rojnamevanên kiç jî. Belê. Bi jimareka nabêjime te zor zor a mezin lê hene. Belê wek min gotiye te hin dixwe nadene diyarkirin yani bawerî pê nayê te dan û yê rexê Hewlêr û Silêmaniyê rast bêjî cureta wan zêdetir e ew pitir xwe tavêne nav babetê. Tavêne nav karê wa yê meydanî bi curettir e yê me yê parêzgeha Duhokê gihiştiye wî astî ku Xêzanên me bawerî daye me ku em derkevîne karê meydanî û zor tabiî. Kêm e. Belê, zor tabiî serederiyê bikeyin û muqabelet digel rêvebera bikeyin. Çi yanî xeletî ji me Asteng nîne. Asteng nîne. Belê me curet hind nîne. Wekî keçê parêzgeha Zor cane. Yanî bila hemî ser milên civakî nebîtin û hemî ser milên deybaba nebîtin. Keçê jî ne. Yanî ew keçe ku ev rû ket nav ragihandinê de kar ketin maye di qonaxekê de ew ê bi xwe jî xwe pêş nexistîye. Hemî tişt li ber dest in lê heke tu biçî sehke ew ê bi xwe xwe pêş nexistîye. Mamosta erê tu dibînî li Dihokê evên ev keçên vî karî dikin xwe perêsin? Nexêr ez ta raddekê ez gel axiftina wî nînim. Belê hene jin Karê wan bi tenê ew e ku berevaniyê ji jinê dikin, nivêsînê di xwe de wesatê te diyar kirin lê kiça rojnamevan cida ye û ya nivêser cida ye. Ya rojnamevan wekî wî gotî pêdiviye babetên giştî nivêsîtin û me babetên giştî jî zor dîtîne rojnamevanên kiç belav dikin. Lê nivêserê jin hene yanî tenê nivêsînê di wan a berevanîkirine jinê Belê çi cara merema jinê bawer nekem ew nîne û ez şêm bêjim jî sedased jî ku jinê har ken ser guhê zelamî ev tişte nîne. Heger em bêjîn hindek rojnamevanên jin yên wêrek hebana di nivêsana babeta de yan durustkirina raporta de tu bêjî vê gavê halê jina rojnamevan li parêzgeha Dihokê ev e bawer ku vê gavê gengeş li ser tê vekirin? Me jinên wêrek yê teng belê zor dike min. Babetê tu wa jî zor dike. Babetê tu wa zor dike min dîvçonê tu wan hema bijme te êk du sê nîne. Her xeberekî tê te xwarê ew jî bara pitir ne ew e ew pêngav havê dîne ku dîvçon kiriye yan ev ev raport ev raporte wesa heqê wê dayê bila bêjin ku raport nîne du kes bi tenê tê de. Ev e navê wê ne raport e. Raport lazim sê çar Eger em behsê karê rojnamevanî bi diristahî bikin, dîsa me cihetê akademiyê tên ku ya lê dixînitin. Yani çi di babetê dîvçûnê gelekî baş. Eger rê bide te xwe curetê bide te xwe. Şêtin karê gelek baş pêşkêş ketin. Zor can. Rolê sendîkayê em bêjîn çi bûye et peydakirin û yan afiret afirandina hindek keç hindek jinên rojnamevan li parêzgeha Dogê. Rolek hebûye? Yan lawaz bû ew jî? Sendîka Rojnamenivîsên Kurdistanê bi taybet ya parêzgeha Duhokê li vê dumahîkê rolê wê gelek yanî bila bijim sistir lê hat ji ku berî neke. Rast e ew eger em behsê lijna xanimên rojnamenivîs bikeyn dewrek bîdayetê bîdayet wextê hatiye vekirin gelek keçê rojnamevan bi xwe vegirtin û ji dewr û bera Amêdiyê Zaxo bila bitin ser sinkê eva nebû nimûne belê ew xol Nehatine vekirin yê ku astê pêwîst da. Yê ku ez şêm biçim bawerî min hebitin ku ez ê tiştekî baş ji vê xolê wergirim. Bi jimare ez neşêm diyar kem lê êk du xol hosa pîçekê astê wa yê baş bûn ev ê dî hemî bara pitir merem pê ew bû ku jin kiçê jina rojnamevan kom kene li sendîkayê. Zor zor. Mamosta cenabê te amaje pê kir taybet vê dîmayê sendîkayê rolê xwe nebûye. Ez nabêjim 100% rolê xwe nebûye lê min lê pisyar li vêrê xwe ferz ket mamosta. Berî nûke em navê kesê nabêjîn Zalamek bû serokê sendîkayê hingî rolê xwe dît. Tu wisa îşaretî bikî. Baş e çi çêbû vê gavê desthilat hemî destê jinê de û ew seroka sendîka li parêzgeha Dihokê ya rojnamevanî û lawaztir lê hatiye. Belê min destpêkê got û ev te cara siyê jî bo te dubare ke me ve diviye bawerî pitir bi jinê bête danan dan. Çimku îdara Bawerî dê zêdetir çi bê? Mamosta nê boçî ez jî dê vê pisyarê li te dubare kem. Wextê hê êkî tu kiriye rêveber. Wextê hemî tişt destê te dabû. Tu şiyayî sendîkayê berfireh tu lê kir. Enî bawerî dê zêdetir çi bît? Te kesan dewrûberê di xwe kom kirin te çê dîş min dikir? Ev min gote te ev şaşiyên berî nû ket çêbûn. Ev jina bêtin û îdarê wergirin pêdiviya wê dem hebîtin. Yanî da bişêtin evan şaşiya kêm ket ev ve. Ew wextê wextê jin tête ser bila bijin kursîk wergirtin. Ne ew e ku em sehkeynî kadê çi pêşkêş ketin. Şaşiyê di vê sendîkayê de çi bûn? Gelek bûn. Yanî heta şiyan kêm ken gihişte hindê ku min rêz bû. Ewî kesî hene bênê çayçî. Ev jî bûbû endam di nav sendîka rojnamenivîs de. Yanî hindek şaşî hatibûne kirin. Heta ev ev hel bin. Piştî hingê Evê jina rojnamevan ya ku bi sendîkayê kiriye seroka sendîkayê pêdivî bû rojnamevaneka jin ya meydanî kar kirî dat êş û azarê rojnamevanî pitir gehişt ba. Ev e boçûna min e. Yanî boçûna min a kes wekî Yan ferqa zelamî û jinê nîne. Kesekî dan me wêrî aş û êş û azarê rojnamevanî ba pitir zanitin. Ne ew bitin min dewrek vekir. Ev ev dewrêt ez vedikem jî pêdiviya dewrêt nî xaz bin. Eger ez her biçime dewrekê ya dubare cara siyê dibêjim wila ez naêm. Dewrek bîtin ya nî xaz bitin ev şêm xwe pêş ve bibe makî rojnamevanek hinde xal tê de bin yê tu nî bin. Yanî çiku ez a diçim nîneratiya rojnamekê dikem bo nimûne ew ê rojnamê divêt ez tiştê baş pêşkêş kem û merceê me jî nîqabe ye. Eger Sendîka Rojnamenivîsên Kurdistanê wî wî pêzanînên dirust cem min hevê min vêtin ez werbigirim nedete min. Ya şuna me tenê zalama tenê gazin de ye ez sendîkayê. Ez zatiye ne. Ez goyê xwe deme te bi hêrî ez goyê xwe deme te. Yani rastî ev e rastiyeke me gelek gazinde hebûn li ser sendîkayê lê Yaşmi ve seroka sendîkayê bi xwe nebû. Diristahî bawerî pê nehate dan hûn de tiştjikê tey mirov neşêt. Zor can. Bo başe bêjî dibe. Mamosta berî nûke berî jinek bibîte seroka sendîkayê me lijna xanima nebûya xanimên rojnavan we bûyan ne? Aha. Giringiya lijna xanimên rojnavan li sendîkayê de çi bû? Erê tinê navek bû wekî cenabê te gotî lê komkirineka hindek kiça bû yan hindek armancê dî hebûn ku fi'len em bên rojnamevanên kiç bînne meydanê û bêjîn aha ev e ne. Belê min işaret pê da merem pê komkirina rojnamenivîsên Be merema me ku lijna xanima ne sendîka lijne. Belê lijne hate danan bo komkirina rojnamenivîsên kiç ku pitir ew jî Xwe di bawarekî de bibînin, pitir bawerî pê bête dan, pitir cur'et bo çê bîtin rast e me kom kirin. Lê em neşiyayn yanî şêwazekê wasa li xwe kom keyne ve ku me êk xol me vekir, xola dîtir hind bawerî bi me nebû bên beşdariyê tê de bikin. Ev e boçûna min e. Zor can e. Erê ev xûlên ku cenabê te amaje pê kirî têne vekirin û em bêjîn mesrefeke û komkirineke û westiyaneke û hindek li vê dezgayê hindek dezgayê dî belkû dê wextê we jî çît kar jî bi rê ve naçît. Piştî ev xûle çend hatîne vekirin cenabê hewe weko rojnamevan hîn rîn ji nexwarê ger rojnamevanên keç werin babo em dê tiştekê nivêsîn bêjîn em ne digel vî tiştî ne çinku ev rûke ez û tu nê çîn gazindê di xelkî digehînîn. Em boçî neşiyayîne gazindê xwe û kêşên xwe çareser bikeyn? Boçî em neşiyayîne ev xolê tindevet bin û hemî wekî yek wekî êk, boçî em neşiyayîne bigorîn? Boçî hîn neşiyayîn bigorin? Belê, zor cara dê gazî me ê te kir, dê gazî, dê gazî me kem bêjin beşdariyê bikin xolekê de. Yanî dê bi te li ber xatira kesekî dê beşdariyê kem. Belê wexta ez beşdariyê dikem hemî dubare ye. Li vê re ez çim gazindê lê bikem dê xwe min aciz ketin. Ez bêm bêjim wela ez neçûm eqlê min jê nebirî. Dîsa dibê beşdariya te di lijna xanimên rojnamenivîs de nîne. Ev xwe pêngavek ne xelet bû yan şaş bû yan ferq û cudahiyek tê te kirin ku ev e jin e ev e zelam e. Lijna xanimên rojnamenivîs hate danan nexêr bila hebîtin. Lê em hez dikeyn bo salên bihêtin pitir ya karîger bit û rolê xwe bigirîn. Zor can, em dê vê peywendiyê werbirîn û vegerîne bin. Kak heval êvar baş. Kak heval kerem ke. Kak heval kerem ke. Alo. Belê fermo. Alo. Serçavên min kerem ke kak heval. Kak Bilbil çawa? Ser serê min fermo. Erê te pisyarek hene. Belê. Erê rolê hempatiyê di nav rojnamevanan de heye yan ne heye? Rolê çawa? Yanî kar têkirina wan bibe bibe pawerek ku yanî rolê hempatiyê. Xwedê ez tênagihim kak heval heke tu çek dengê xwe bilind key. Alo. Belê min dengê te him nohê te min kak heval dubare ke ve pisyara xwe. Pisyara me ev e. Kartêkirina hizbî di nav rojnamevanan de heye yanî bi xwe da ser ku nebine rojnamevan ku bişên bi diristayî karî xwe bikin. Belê. Zor zor spas bo te gehişt babet gehişt. Peywendiyeka dî gel me. Alo kerem ke berêz. Alo. Belê. Mamosta kak heval em bêjîn çû belku em bêjîn piçeka dîr jî bî lê heger te nêrîneka her çi nebîtin ya kurd jî ser heva karîgeriya hizbî li ser em bêjîn rojnamevaniya rojnamevanên kiç heye yan ne? Belê bêguman her yek bi aliyeka hizbî ve kar diket ser hizbekê ve kar diket belê min çi karîgeriya wisa nedîtiye ku ez ji filan hizbê bim dê filan helwîst min hebît nexêr. Zor can. Hemî ser zîrekiya kiçê bi jinê û hebûna wê belê. Mamosta gelek cara dibêjin filan kesî çi şûl neman rabû çûbû rojnamevan belku ev tişte gelek cara hat bîte guhên te jî betal bû e çûbû rojnamevan li dezgahekê şûl kir. Erê kit jî wisa ye ew tişte bû tête gotin û fi'len ev tişte we ye yan em bêjîn me kiç hene ku xwedan pîşe bin hez ji karê xwe bikin ne tenê em bêjîn bo serê heyvê merem hemî pê ew bît ku serê heyvê ez dê mûçekê wergirim. Tabîî heker mûçe nebît ez bar nakim kesek hebîtin dirêjiyê bidete karê xwe çinku jiyan em bêjîn hosa naçîte serî. Lê me xemxor, kiçên xemxor hene ku belê xwedan pîşe bin yanî bo pîşa rojnamevaniyê kar bike. Belê me hene bes zor dike min. Eger me hene yanî ku bo navê xwe kar dikin merema we pê ew nîne ku ew bi xwe girêbest in yanî ku ratibê we yê sinordar kiriye bo xizmetkirinê û Zor can. Belê. Me Peymangeha Teknîkî beşê rojnamevanî li parêzgeha Dihokê heye. Heta vê gavê ev ê peymangehê belku xolên em bijîn derçûna va xwendkara yên peyda bûyn. Erê te dîtiye ku mifa me ji peymangehê wergirît û me fi'len pe em bêjîn rojnamevan bo me hat bin ku ew bin yên derçûyên peymangehê? Me çend mifa jê dîtiye yên kiç? Belê, me rojnamevanên kiç derçûyêt peymangehê zor kêm in. Wek kar em karê we dibînîn zor dike min. Piraniya wan a barnama xwe wergirt û rênc tîne xwarê yan jî daxwaz kiriye biçin radyoya kar kin. Mixabinî ve we dibêjim yanî. Min rojnamevan hebit, ez rojnamevan bim û min hez hebit ez biçim wî biwarî bixwînim pêdiviya ez meydanî kar kem çunku rojnamevan li vê re diviya em teqsîmekê bideynê dabeşkirinekê taybel bi. Min ew dabeşkirine divê. Belê bêjer cida ye û bêjerê radyoyê cida ye û rojnamevanê meydanî cida ye. Li vê re em me navê hemiyayê kiriye rojnamevan. Rojnamevanê meydanî ew ê pitir yanî mandîbûnê dibetin ji ku rojnamevaneka bêjereka ser televîzyonê bîtin yan bêjera radyoyê bîtin. Rojnamevana meydanî pêdiviya berdewam dîvçûnê li babeta biketin, pêdiviya berdewam bizanitin çi pêşhat li civakî de çi guhorîn tê de çêbûye, çi xelel ketiyê da ku bişêtin yanî karê xwe meydanî dîvçûnê dixwe, raportê dixwe, nûçeyê dixwe bi diristahî bigehîne te. Zor can e. Mamosta derçûyên peymangehê û yan em bêjîn ewên pişikdarî di xola de kirî heger tu delî vê bideyê belku televzonek yan em bêjîn rojnameyek yan govarek yan radyonek dê hemî karmendên wa bine kiç. Rast e? Heke tu delî vê bideyê hemiya divê di kar ken. Bes dema tu dibêjiyê tu dê biye peyamnêr yan tu dê li şaşê derkevî Yan tu dê biye wênegir, belku fi'len şêt we biket yan belku rêgir jî lê nîne, hema dê bîn re'sen paş ve çû û geleka bi zehmet e. Dê zivrîn patka civakî girîne vecareka dî. Dayik û bava wextê kiça xwe firê kir bibîte rojnamevan, wextê firê kire peymangehê. Ma dê dayik û bab çawa dê rêgiriyê lê ket ku li şaşê nedekevî. Baş e wî dayik û babî hizir nekiriye ku ev kiçe wextê çû peymangehê dê sibahê li şaşeyekê derkevî. Divê bawernama xwe wergire û Rîne xwarê li mal. Rîne xwarê yan here radyoyekê kar ke yan li dezgehekê mîdya mîdyayî saz nav saziyên mîdyayî de kar ke belê li ser taypê hema ev e. Tiştekî wisa. Belê yanî naxwazin ev kiçe pitir derkevît pitir karê meydanî biket ser televîzyonê derkevîtin. Zor can e. Cenabê te berî çend pisyareka behsê wê çendê kir ku gelek kes bûyne endamên sendîkayê ez ê vegerime ve wê nivîyava min zîtir jî got ba te û em bêjîn nehe jî em bêjîn karê wî ne rojnamevanî karekê dîr ji karê rojnamevanî dike bûye rojnamevan. Erê evê nêrîna ku cenabê te dibînît bûye lawaziyek ku kiç êdî xwe nehavête vî biwarî wekî ku em wisa bi xwe hizir kên çimku gelekê ji me vê gavê Heger tu biçî muqabela diger rojnamevana ku êdî bije te bo çi ye? Wekî cenabê te gotî filan kes çayçî ye yan perestgeh e yan her ca şofêr e û heta dîma rêz bo hemî ew hemî ser ser e û ser çava. Kar her karekî pîroz e mirov bi xwe biketin. Ev e jî bûye egere ku kiç evrûke paş ve biçîtin û wekî ku em dibînîn vê lawaziyê ve bîtin. Nexêr ev e min bo kurî we got. Belê. Kur wisa hat bo wergirtin. Belê merema min ew e yanî ku hemî kes bêne wergirtin ne ser çi binemayê Rojnamevanî kabira ne rojnamevane bête wergirtin vê pila endam. Eve bûye egere ku kiç lawaz bibîtin. Nexêr xwe bi xwe mercêt wergirtinê li sendîkayê ev e ku karê xwe bidete diyarkirin, li dezgehekî kar biketin. Ev e bo kiçê nabîte hêcet ku xwe dîr biketin. Belku bît cûre hestiyariyeka niyasînê jî hebîtin. Ke ev kiçe baştir e, ev e ne ya baş e û ev e ya lawaz e û yanî an ev zimanê caran zelam yanî pêşkêşî nûçe û karê kiçê diketin ku ev e ez hes nakim bêjim jî yanî xifneka zora kêm e derheqê rojnamevanî de ku astê wî rewşenbîrî hind bi dibêjitin ev karê filan rojnamenivîsa Kiçkirî jina karan e. Ev kare zor ez nerewa û ne exlaqiyatê di rojnamevanî de nezanîm. Belê eger rojnamevana jin hîngê caba xwe bidedin çi tesîr. Kêşe nîne. Belê. Me vêrê akademî û neakademiya heyî belku gelek cara dê gazindehê te kirin yan hindek kes xwe bi ferz dê bînîtin ser serê rojnamevanekî dî dê bêjîtin ez akademî me filan ne akademî ye. Cenabê te nêrîna te bi giştî bo rojnavan kur, kiç, kîşik baştir e. Kîşik şî ye pitir xwe di nav texên civakî de bînît xwe li gile û gazinda xweşî û nexweşiyên civakî de bînît. Akademî yan ne akademî? Û eger çi ne heker akademî û heker ne akademî? Belê, cihwaziya ku hey karê akademî bêguman baştir diviye bête bête nîşadan ji karê Mumaris ku ew e çend sal e wî karî diket û der derçûwa çendîn xolan e, workshopan e. Lê eya em bi mixabinî ve ez dibêjim jî û hindeka jî ne hemiya. Em şaşiyê di wan yê akademî dibînîn, bara pitir ji wana yê ku derçûn xola û xwe pê gehandî û bi çendîn sala berdewam bûn ser karê xwe. Em pitir ji kîşkî bînîn? Ji akademiya. Ji akademî. Belê ev e jî jimareka zor a kêm yanî hindek. Bes tu nabînî giş dezgayên ragihandinê mamosta kesên ne akademî ne yanî sehkê li me yên kurdî belku her peymangeh nebû ew kabira rojnamevan e û belku ji rojnamevanên herî zîrek e jî. Baş e pa ev e çawa çêbû? Ev e xolê ev mirove çêkir, heza wî li ser karî ev e çêkir, geriyan û nêrîna wî bo rojane, bo babeta, bo TVya, bo heta dîmayê. Belê ev her çar xalên te diyar kirîn ew hemî eger in ku pêşkeftiye û dev li xelkekî diyar bûye ku karê wî yê dirust e û tête xwendin bara pitir. Belê ev ê akademî çi der çû zî bi zî dîvçûnê naketin yan pisyar naketin. Yanî tiştekî kêm nîne ku ez berî pêngavekê pavijim û çima karekê meydanî pisyar kem. Belku ser xwe qebîl nake jî zî bi zî tiştekî yek bijî çimku xwe bi akademî dibînîtin. Belê yan rexnek lê bête girtin yanî xwe qebîl naket ku ez min ya xwendî ez bi akademî bi zanistiyaneyê karê xwe dikem belê tu derçûwe xolanî. Rastî ev tiştê tenê jî me hene û mixabin ez dibînim yanî tu bêjiye min Cihan Xan filan karê te kêmasiya tê de dibêjim te memnûn te çavê min vekirin ra ez li vê ser Wekî te hene ku wisa hizir bikin. Nêrîna we ew bî ku wextê rexnek lê girt û rexneka ava ker rexnê jî em bêjîn mamosta ciyawaziya xwe ye wextê mirov rexnê li êkê digirît pê bêşînît ferqe ku rexneka ciwan bijî were filan kes te ev xeletiya kirî bû cara bê da ciwantir bît. Tu bêjî kesên wisa hene ku qebîl kin ku hez kin ku êk bêtin Xudan pîşe bî bizanît evî em bijîn helsengandinekî bo babetê vî biket. Me ew hene, me ew kiçe hene taybet. Hene belê zor dike min. Yani min yani def min zora zora sirûştiye bêjne min eve kêmasiyê te ne da ez li xwe bizorim ez gelek hez dikim. Zor cane. Belê vica ez rojnamevanê dîtir jî ez neşêm tebîetê hemiya bi deme diyarkirin belê zor zor kêm hene. Belê. Heger em behsê xolê bikeyin û me behsê vê gavê çendê kir ku em bêjin berdewamiya xola. Boçî dema dibêjitin xoleka hey kabrayekê biyanî dihêt bo te hinde roja vê xolê em bêjin dê di vê xolê de bo te babeta şilo veket em bi dilekê gelekê gerim diçînê. Bes boçî wextî dibêjin filan rojnamevanê nav xwe ye em lawaz bîn û em hez nakeyin eger çi ne? Rastî ew Yan bêjîtin bibûre vê jî bû te bêjin yan bêjîtin xûleka ji derveyî welat ye em zî çîn. Bes wextê xûleka li bêrê jî bîtin lawaziyeka tê de hey para te. Rast e xûla derve welatî dê bo mirovî xweşiyekê û geryanekê peyda ket û hem dê fêrî zanistekê rojnamevanî bû lê ya min were ew xûlên ji derve hatîne vekirin û yê çûyînê bara pitir bû hindê bû Ku geriyanekê yanî bikin û bi xwe derkevin û li ser xwe bigerin. Eger li vêrê jî ez dişêm kabrayê bînim û beme findeqekê û pêşwaziya wî bikem û xolan veketin. Zor can. Bes heman dem de boçî em me hez kirin li ser em bêjîn vekirina xolê heker mamostayekê me yê kurd bêt bo me şilove ka em bêjîn babetekî biket. Boçî em hez kîn êkê biyanî ye em zîtir çînê em zîtir teqebilayê biyanî kîn bo. Belê, min bi xwe beşdarî di gelek xolên vêrê kirîn û me mamostayê di zîrekê di rojnamevanê di heyn û di biwarê di cuda cuda master û doktorayê di pê heyn. Belê em bara pitir diçîn wextê em bi diçîne wêrê û tirê nexar ya ji min ve tiştekî nîbû me yê te gotin lê diyar dibîtin ku her ew in evê mamostayê me yê di vêrê di parêzgeha Dihokê yan Herêma Kurdistanê bi giştî Her ew heman pê zanîn in. Belê. Yanî çi cudahî tê de nîne. Lê mixabin rojnamevanê me ev hizre heye. Belê. Belê. Em bêne ser babetî û encamdana em bêjîn kar a. Pitir ji karekî li ser milên rojnamevana kiç erê dê rojnamevan bîte fi'len eva rojnamevaneka dirist yanî gelek kara dê ket yan dê du sê dezgeheka kar ket yan dê jêr çend naveka kar ketin eve çi li rojname Rojnamevaniya kiçê diketin, erê lawaz diket, erê wextê ku dibînîtin gelek bi xwe bi medhe dibînin wela ez sê dezgeha, çar dezgeha kar dikim. Cenabê te çi nêrîn bo heye? Min bi xwe kiçên wesa bi wan hinde nava nedîtîne. Belê. Lê min yê kurê dîtîn ku heta sê nava, çar nava jî bi xwe çêkirîne û li xeyr dezgeh kar kirîne. Lê yê jin min nedîtîne û boçûna min bi wana jî rastî karekê ne rewa ye. Ku ez tiştekî bo dezgehê xwe wergirim, bi heman nav bi deme deme navekê dî bi deme xeyr dezgeh û xeyr rojname û xeyr govar. Belku ez xwe girê deme bi êk dezgeh ve bitir min rêzgirtina xwe û di nav xelkekî de û bitir bawerî hebît. Zor cana. Mamosta dîmahîk peyva te dê çi bît? Taybet bo rojnavan em bêjîn yên kiç yên parêzgeha Dihokê. Te divê tu çi bêjî? Û te dît ez bêjim di vî bernameyê de mamosta bibore jî ya ji min ve xwe êk keça rojnamevan jî peywendî bi me nekir. Belê. Daxwaza min ji keçê di rojnamevan yan jinê di rojnamenivîs ew e pitir baweriyê li cem xwe peyda ken û dîsa li dezgeh û saziyên mîdyayê jî pitir baweriyê bi keçê bidene denedan ne ku bête bi kar înan bo hindek merem û berjewendiyên xwe yên taybet. Daxwazê jê dikem ew pitir Cur'e bi azayane karê xwe biketin û karê meydanî zor zor mandîbûneka mezin dibêtin, xwe rewşenbîrkirineka zêde dibêt, komkirina pêzanîna li cem xwe çi kêmasî tê de nîne. Berî ez derkevime karê rojnamevanî, telefona bikem, pisyar bikem, ev raporte di çawa ête çêkirin, ev dîvçûne di çawa ête kirin. Belê me rêgirî hene, nizam rêgiriyê aborî ne, rêgiriyên civakî ne, ev ê tenê jî têne pêş. Daxwaza min ew e her kiçeka rojnamenivîs ji vêrê wê ve bara pitir îhtîmamê bidete karên xwe yê ragihandin kar bara pitir wesa xwe bidete diyarkirin ku şiyanê wê herdem bo wê ruxsandîne û dergeh vekirîne lê bara pitir xwe zehmet dete di karê xwe de. Rojnamevan Cîhan Koremarkî zor zor sipas bo te ku tu ev rûke mêvan bûyî gel me zor sipas dubare bo te. Sipas dest xweşiyê li te jî dikem û kar. Zor sipas. Belê bînînê hêja xweştivî vê çendê em dihîne dîmahîka xeleka ev rûke ji bernamê hewe ya rojane êvara badînan. Hîviya min ew em şiyabîn pîçek xizmeta heweyên hêja û xweştivî bikeyn. Temohîn û xelekeka diya bernameyê jêr çavdêriya xwedayê mezin dabin bi xatira we.